Ji ekranên Rojava TV dema xweş be bînerên hêja ji bernameya Rojava Rêveberiya Xweser em bi pêşberî we ne. Bînerên me li her bajar, li her welatekî divê em li jîngeha xwe biparêzin, çi ji aliyê çandina daran ve û çi ji aliyê paqijiyê ve, ji ber ku jîngeh esasê her civakê ye. Bînerên me mijara xeleka me ya îro li ser girîngtirîn xebatên Desteya Jîngehê li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Desteyê, meclîseke jîngehê li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ava kiriye. Ev meclîs ji bo çi hate avakirin û armanca wê çi ye? Li kêlek vê jî em ê nêrîna Desteya Jîngehê derbarê şewata ku li ber ava Sûriyê ango li Sahil Sûrê yê ku qewimî bigirin. Desteyê, derbarê vê mijarê de daxuyaniyek ji raya giştî re belav kir. Ez ê mijara xwe ya îro bi Hevserokê Desteya Jîngehê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Îbrahîm El Es'ed re nîqaş bikim. Birêz Îbrahîm em xêr hatina te dikin. Wek saxê gelekî spas. Spas sax bî. Belê birêz ez ji pirsa xwe ya yekê dest pê bikim. Desteya Jîngehê kengê hate avakirin û bîtir tu ji me re behsa kar û xebatên Desteya Jîngehê bikî. Belê rast e yanî ji xwe wekî Desteya Jîngehê ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê wekî deste di 2023 de bi awayekî fermî hate ragihandin. Lê ji bo xebatê jîngehî yê ekolojîk wan bigirin dest di nava sîstema rêveberiya xweser de di saziyên yanî desteyên cuda re xwe birêxistin dikir. Di destpêkê de meselen di di desteya şînwariyê de dema hebû piştre derbasî nava şaredariyê bû. Ji ber rewşa heyî û em bêjin felaketên ku bi ser jîngehê bi ser xwezayê û berfirehkirina kar û kar û xebatên yê jîngehê de pêwîstî bi xebatên jîngehê de ku bi bi awayekî desteyekî em bêjin taybet were ragihandin û rêxistinkirin. Lewra jî Rêveberiya Xweser ev giringiya hanê hate dîtin û di 2023 de hate ragihandin. Ji 2023 de bi awayekî fermî Desteya Jîngehê xwe li gorî em bêjin gewdên desteyê xwe birêxistin dike. Wekî tê zanîn Desteya Jîngehî wekî pergalê Rêveberiya Xweseriya Bakur Rojhilatê Sûriyê bi awayekî nenavendî û li gorî sîstema xwerêxistina di asteke li ser hêmanên kantona ku xwe rêxistin dike. Di heman demê de Desteya Jîngehê jî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê li kantonên heyî her kantonekî bi awayê desteya kantonên wê deverê xwe birêxistin dike. Ev kantonana yanî sîstemekî xwe heye, sîstemekî xwe yî me got nenavendî tê meşandin, kar û xebatên jîngehê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê nenavendî tê meşandin, lewra jî bi vî awayê hanê xwe rêxistin dike. Yanî em bi rewşa jîngehê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê bigirin, taybet a Sûriyê giştî em bigirin dest, wekî tê zanîn guhertin û veguhertinê gotxwezayê dihatînî çêkirin, avhewaya gotxwezayê dihatî çêkirin, çiqas e zirar û bandorekê neyînî li ser em ê li ser civakê, li ser yanî xwezaya civakê, xwezaya yekê jî xwezaya yekê jî hatî kirin, xwezaya gerdûnî ku em bigirin dest û xwezaya duyemîn xwezaya civakê jî bandor û zirar û êşekî berbiçav hatî dîtin. Ev êş û azara ku li ser civaka xwezaya duyemîn hatî kirin, Me got ji guhertin û veguhertinê avhewayê ku rewşa dinyayê çawa hatî guhertin bandor û zirarekê li ser civakê hatî kirin. Çawa ev bandor li ser xwezaya duyemîn hatî kirin li ser civakê hatî kirin yanî em digirin dest bi bi sedên yanî bi sedsala ev bandor hatî çêkirin. Lê vê sedsala dawî bandor û ziyanekî dîrek berbiçav li ser jiyana civakê tevahî de. Yanî ne tenê li ser beşekî tenê ku em bigirin dest, îro li hemê jiyana civakî tevahî hatî nava me xeteriyekê de û jiyana wî ketî nava xeteriyekê de. Ev e em çawa dibînin? Em bigirin ji ji nexweşiyên ku di nava civakê de hatinî çêkirin ê berbiçav wekî tê zanîn nexweşiya korona ku beriya çend sala di nava civakê de hat belavkirin wekî felaketekî rastî ev e yek ji encamên ku em digirin dest ew Qutbûna civakê ji xwezayê hatiye çêkirin yan ew nebaldarbûna civakê ji jîngeha wî yan daha em karin bêjin ew pîvanên îkolojî yan em bêjin zanista îkolojî ya ku civak bi dûrî wî dimên hişmendiya pergala sermayedar a ku cîhan ewqaskî bombebaran kirî bûye hişmendiya xwe yî çewtî ku civak. Tenê ji bo berhemên zêde bi hişmendiyekî çewt ji dayika xwe hatiye qutkirin. Lewra jî ev e felaketekî wê. Heta sîstema sermayedar jî ev metirsîn hatiye dîtin. Lewra jî ew jî ketî nava heyecan û kelecana ku heye. Wekî din em dibînin di nava civakê de nexweşiyên ku bi dehên sala feylesûf yan nivîskar zanyar ser vê hatine xebitandin, nexweşiyên ku em bêjin penceşêr wekî bajarên penceşêr hatine avakirin yan seretanatên ku hatine çêkirin meterpol in yanî em bêjin ev pergala bajar bi xwe pergalekî ji dervî pîvanên ekolojî hatine avakirin. Lewre jî ev bajarên heyî ew qas ke nexweşiyên çêdibin. Bi navê nexweşiyên civakî yan em bêjin pirsgirêkên civakî tê tesbîtkirin û nîşandan. Ev nexweşiyên civakî em dibînin di bingeha xwe de jî yek ji hêmanên sereke ê ku ev pirsgirêkên civakî hatinî çêkirin yek jî em bêjin ekolojî, pirsgirêkekî ekolojî ye. Di nava wê de ew nexweşî ew qas nexweşî hatîn jiyankirin. Ji ber pergala bajarên ku hatine avakirin yan em bêjin meterpolên ku hatine avakirin dijî xweza. Tenê pergalekî bazirganî, pergalekî bi hişmendiya berhemên zêde, çawa heta avahiyên tê avakirin, lewra jî li ser şêwazê jiyana wê civakê jî bandor dike. Têkiliyên wê civakê qut dibe. Ew têkiliyên ku bi xwezayê, bi komînalbûnê û civakbûnê, bi Bi azadbûnê ve tê nîşandan, têkiliyên ekolojî yanî ku em bigirin dest, qutbûnekê tê jiyankirin, heta giyayê radeya ku îro em dibînin ev nexweşî di nava civakê de tê çêkirin. Lewra ev civak yanî civaka bajar bajarvaniyê yan em bêjin ya sîstema ku hatiye avakirina hegemonîk Civakekî xerckirî ye, civakekî nexweş nexweşdar e, civakekî li ser ne xwezaya xwe xwezaya xwe tê jiyankirin. Lewra jî têkiliyên wî, sincên wî, pîvanên wî heme hatî xerakirin. Bandorekî wî lê hatî çêkirin û ji xwe ya sereke ku em di ekolojiyê dikirin destê ew pîvanên komînalbûnê yê. Tu dibîne ew civaka komînal hevgirtî bi xwezayê re hevpar bi têkiliyên xwe yê manedar hatiye qutkirin û windabûnê hatiye çêkirin. Ev her jî ji encamê ku em bêjin qutbûnekê hatiye çêkirin. Di xweza jî divê hatiye çêkirin ku em di alî xweza de bigirin em guhertinên avhewayê ku dinyayê de hatine çêkirin Bi bilindbûna pileyên germê ku em dibînin çawa di di welata de çiqas e em bêjin felaket û lehiyên ku tê çêkirin yanî em li deverekê dibînin ewqas ke lehî çêdibe li deverekê din jî çolistan pir dibe pêş dikeve pila germahiyê bilind dibe nexweşiyên pêr çêdibin sîstem û pergala em bêjin parzemîna me yan em bêjin gilistêrka me tên guhertin. Yanî ewqas ke guhertin û veguhertin nava wê de hatî çêkirin, tu dibîne ev sîstem di qonaxekê neh re yanî em bêjin berê felaketên cîhanê yan em bêjin felaketên ku me wekî navê felaket em nava di kevanika bigirin dest bi sedsala derbas dibîn em dibînin ana felaketên çêdibe emrê wan dehsal û Bi sala ev guhertin berbiçav tê çêkirin. Mînaka wê jî em binerin erdheja ku di van salê dawî de heta roja îro de ew qas ke erdhej tê çêkirin. Evana em digirin dest ev jî encamên kiryarên hişmendiya sermayedar yan kiryarên hişmendiyekî çewt a netewperest ku tenê bi berhemên zêde mîna em bigirin dest îro di Rojhilata Navîn de taybet Di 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 Mezopotamya di ku em bigirin dest çawa dewleta Tirk ku bi hişmendiya avakirina bendavên li ser çemên Dicle û Feratê taybet li ser Feratê çawa ew ava hanê bandorekê li ser xwezayê dike. Ji ber xweza jî Ew hişmendiya ku li xweza dinerin bê rih, bê can, bê hişmendî yan em bêjin bê zihniyet, bê zeka ew yanî hişkbûna golê rê dinerin. Redfi'lê îro em dibînin xweza xwedî rihekê, xwedî zindiyekî, xwedî zekayekî karî be ew jî redfi'lê xwe heye, refleksa xwe heye, pertekên xwe dide nîşandan. Em bi vî pertekê hanê bi vê awayê hanê dide nîşandan. Erdhejên ku tê çêkirin. Guhertina avhewayê ku tê çêkirin, parzemînên ku îro em dibînin rewşa cîhanê çiqas di nava guhertinê de, ev her jî em dibînin yek ji bingehên ku di nava ekolojiyê de girêdanekê xwe yê. Di ekolojiyê de tê çêkirin. Em bala xwe bidênê ev di dinyayê de ewqas ke guhertin û veguhertinê ku çêbûye ne tenê li ser civakekî bandor kirî yan li ser pergalekê hatî çêkirin. Ev e encamê sîstema hegemonîk a ku bi vê hişmendiya dagirkirinê ku tev digerin. Lewra jî em dibînin ev şerên ku tê çêkirin yanî di dîrokê de em bigirin dest îro yanî ev şer gihiştî lûtkeya xwe, gihiştî zerwa herî bilind a ku ji hişmendiya êdî ewqas ke qirkirin bi ser civakê de hatibû, civakên çawa hatibûn qirkirin têrî nekirê îro xweza refleksê wê qirkirina ku li ser civakê hatî çêkirin refleksê wê dide nîşandan. Lewra jî em dibînin yek ji pîvanên ekolojî ev dagirkerî ye. Dagirkerî çawa ku hişmendiya dagirkerî yanî dema em dibêjin dagirkerî dijî têgihiştin yan em bêjin hişmendiya ekolojî. Ji ber dagirkirin dema li ku de tê çêkirin di wê dekê di yanî di her du aliya di ku em bigirin dest yan li ser her du xwezaya, xwezaya civakê di ku di wê dekê de koçberî, azar, feqîrî, talanî, kuştin û her wekî din tê çêkirin. Koçberiya gund, valakirina gund bandorekê wê yî ziral çêd. Di heman demê de li ser xwezayê jî tê çêkirin. Ew hişmendiya ku bêked dibîni berhemên zêde ewqas ke sûd werbigire, li gorî xwe bidin şixulandin û kiryarên leşgerî ku deverekê de tê çêkirin li gorî pîvanên Ewqas ke armancên parastina xwe bide çêkirin, xerakirinekê çêdike. Evana em karin li ser asta Bakur yan li ser asta Sûriyê jî binirxînin. Çawa li giştî li ser asta Bakur û di hema demê li ser asta Sûrî tê çêkirin. Yanî wekî hûn dizanin yanî di van 14 15 salê ku şoreşa Sûriyê tê re derbas bû herdem yanî li xwezaya duyemîn li pêş bû. Yanî êş û azarê ku li ser xwezaya civakê li pêş bû. Guhertinên demografî çawa dihatin çêkirin, civak çawa dihat qirkirin, kuştin, talankirin, koçberkirin. Ev e bi awayekî dîrek di nava çapemeniyê de rojane bi kêlî bi kêlî dihatin şopandin. Û qêrînê wê civakê ji bo raya giştî bi hemû awa dihatin nîşandan. Taybet em di Bakur Rojhilatê Sûriyê hişmendiya komên çete ê ku bi zanebûn, bi awayekî zanebûn û dorpêçkirina ku li ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê ku dihatin çêkirin, civak di ewqas ke zehmetî û êş û azarê xwe re gur derbas bû. Lê li beramberî wê jî ku em bigirin dest civakekî berxwedê, civakekî karîbû xwe bi xwe rêveberiyekî xwe bidin avakirin, ji xwe navê rêveberiya xweser Divê di di nîşandan karîbû di şert û mercên herî zehmet de xwe rêxistin bike, ava bike, xwe bigihîne berava ewlekariyê yan em bêjin jiyana vê civaka xwe biparêze û ewqas ke qelenekî pir giran jî da heta gihiştî aramiya xwe û pergalekî xwe bide rêxistinkirin. Ji xwe pergala xwe yî ku xwe dispêre ser pergala civakbûnê yanî hêza civakê dayî pêş, civak bi rêxistin kiriye, civak bi heme awayên jiyana xwe Ji komîn û meclis bigire dest û saziyên xwe bi ayê bi awayê hişmendiya komînal û demokrat xwe ava kirî û rêxistin kiriye. Li ser Sûriyê diha di tevahî Sûriyê di guhan bigirin dest komkujî bi dihatê dihatin çêkirin. Êrîşên ku em bêjin pergala rejîma Be'sa ku li Sûriyê çawa bi ji mafên xwe komkujiyên ku bi diha li Sûriyê guhan bigirin dest bi hatin çêkirin û îro rojane jî em bêjin şînwarên van komkujiya tên nîşandan û tên derxistin. Di aliyê din ê bêdeng yan di aliyên ku qêrîna ku nedihatin bihîstin, êş û azarê ku nedihatin xuyanîkirin alî xwezayê de bû, di alî taybet em bêjin jîngeh bû. Yanî her çiqasî ku em bêjin wekî Bakur Rojhilatê Sûriyê me ew karê me nedihatin rawestandin lê wekî tê zanîn ewle Yanî ewlebûna ku ji bo parastina civakê dihatin pêşkirin, hinek kar û xebatên ku ji bo parastina jîngehê, jîngeh û xweza di rewşekî pir êş û azarekê yanî gihiştina. Îro em mesela nirxandinekê ku em ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin, deverên keskayî yanî bi rêjeya ku em bêjin ser hefteyê sedî zirarên keskayî û daristanên ku di herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî ji êrîşên van şer di komên çeteyê hatî zirar û hatî xerakirin. Tevayî ku em Sûrî bigirin jî di heman demê de di Sûrî giştî de ev êş hatî. Dîtin yanî ev paşguhkirin ji xwe hişmendiya pergala Be'es a ku tenê xweza yanî ji bo berhemên xwe yê zêde yan keskayî û zeviyan taybet li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ku armanc girtibû tenê ji bo wê debara jiyana Sûriyê bike vê hedef girtibû. Ev ya êş û azarekê pir hatibû xuyanîkirin. Bi hilweşîna rejîma Be'es êdî em derbasî qonaxekî din bû. Rastî Yanî di wekî civaka Sûrî giştî em jî Bakur Rojhilatê Sûriyê em derbasî qonaxekî din bûn. Ew qonax jî yanî civak ji pergalekê hat xelaskirin. Ji pergala ku ewqas ke zêhniyetekî netewperest li ser civakê dabû meşandin. Civak êdî bêhna azadiya xwe digire. Bi bêhnvedana azadiya xwe em dibînin civak pergala xwe yî xwe bi xwe daye avakirin, pergalekî modern a ku ji bo xwezaya Sûriyê giştî dayî nîşandan. Taybet ev pergal îro wekî modêl û nemûne û ezmûnekê li Bakur Rojhilatê Sûriyê hatî xuyanîkirin û nîşandan. Di heman demê di nava vê pergalê de pergalekî ekolojî jî yanî em di min pradîkmeya em dibêjin pradîkmeya ekolojî pergalekî hatiye avakirin. Ev pergal wekî modelekî serdemî yanî modela modernîteya demokratîk tê binavkirin, modelekî serdemî ku pradîkmeya ekolojî bersiva qeyranên ekolojî, qeyranên hişmendiya dij ekolojî em bêjin yan em bêjin dij ekosîstemê pergalekî ekosîstem tê avakirin modelekî ku karîbe dinyayê em bêjin ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê wê xelas bike ji van qeyranên ku hene vê pergala perest a ku li ser wê hatîn çêkirin. Lê îro em vê jî dibînin hîn ew êş û azar û komên çete hîn bermayiyên van hişmendiya berdewam in. Yanî hişmendiyên hanê taybet em bigirin dest ku çawa li qirkirinekî ekolojî li bajarê Efrînê yanî em Efrînê tevahî giştî bigirin dest îro bi deha belge û qeydkirina belgeselên ku em bêjin hatine qeydkirin çiqas e bi hişmendiyekî zanebûn, bi hişmendiyekî qirêj ew daristan yan darên ku emrê wan Êrîşî xwezayê dikir. Xwezayê û bi hişmendiyekî wilo tenê civak ji wê qonaxa qirkirinê tenê têrê nekirinê êdî xweza û em bêjin di daristanê wekî tê zanin Efrîn bi bi darên xwe yî zeytûna tê Tê naskirin. Tê naskirin û nîşane nîşaneya xaka Efrînê û ji bo Sûrî tevahî bû yanî em bigirin dest yanî em bêjin zeytûnên Efrînê û zeyta zeytûnê ya Efrînê dinyayê tevahî bela dibe bi nav û deng ji bo Sûrî tevahî cihê em bêjin berhemên ji bo xwedîkirina Sûrî tevahî bû. Îro rastî jî em lê binerin 70% yan ser hefteyê re hatî qirkirin, qirkirinekî ekolojî hatî û sedî siyên ku di nava nexweşiyê de jiyan dike yanî em ser xwezaya Efrînê bigirin dest ber bi çavê bi wê hişmendiya qirkirinê çawa hatî meşandin. Ev e encamê ev hişmendî û zihniyeta ku tê meşandin. Ê di heman demê di Sûrî tevahî jî em bigirin dest îro yanî em bêjin daristan keskayî di Sûriyê de di vê awayê qirkirinekê tê meşandin. Ji xwe ku em di min koka vê hişmendiyê de em hinekî din berfireh binerxînin yan em dakevin vê koka çima van kiryara tê meşandin? Tenê û xwestin xweza xera bikin tenê ev? Na. Erê xweza xera dikin, xweza talan dikin bi wê hişmendiya ku lê di bin wê de hişmendiyekî din heye. Ev hişmendiya han hişmendiya berhemên zêde. Hişmendiya berhemên zêde yanî deverên keskayî, deverên şênkayî veguherînin ji bo xizmeta sîstema xwe yî sermayedar ya xizmeta xwe yî perest bidin avahî, guhertinên demografî bidin avakirin di wê deverê de em bêjin nişteciyên yan em bêjin mistewtanatan bidin avakirin yan kargehên cuda bidin avakirin yanî di min wê de hişmendiyekî din heye. Ew ê çawa karîbin vê deverê bi qirkirinekê ekolojî re qaşo yanî di min dikevana digo em bêjin ne qirkirinekê ekolojî derbas bikin bi wê hişmendiya kiryarên şewata, kiryarên qirkirina dara bi bi her awayê bi vî kiryarên hanê didin meşandin da ku armancê hişmendiya xwe. Bi vî awayê hanê bidin çêkirin, bidin destxistin. Birêz te behsa jîngeha Efrînê kir. Ez dixwazim tu ji me re nêrîna we hûn wek desteya jîngehê li ber ava Sûriyeyê ev şewata ku qewimiya. We derbarê vê yekê de jî daxuyaniyek da. Hûn wek deste nêrîna we ji bo va şewatê çi ye? Belê. Yanî bandorek çawa li jîngeha herêmê dikir? Belê. Ji xwe yanî Mînak yanî em êş û azarê ku di Efrînê dihat jiyankirin duqatî yanî em karin bêjin duqatî êş û azarê ku îro beravê jî tê jiyankirin. Belkî di rojeva çapemeniyê de bi awayê ew zihniyeta me got zihniyeta ku naxwazin yanî devera taybet ku şerekî taybet li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê û dorpêçkirinekê li gor ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê û da ku ev ezmûn û sîstema demokratîk li Sûriyê neyê pişkivandin û belavkirin, bi awayekî zanebûn, reşkirin û veşartina ku li ser Efrînê dihat kirin. Yanî îro ku çapemenî bi awayekî derbasî nava Efrînê bibe, bivîne êş û azarê ku li Efrînê heta vê kêliya ku anam jiyan dikin, qirkirina daran tên çêkirin. Ji ber di Efrînê de xwezaya Efrînê giştî yanî ji em bêjin têkiliyên xaka wê bi têkiliyên darên wê nasnameya Efrînê dide nîşandan û di heman demê de ew berhemekî ji bo Sûrî tevahî de û berhemekî fêkî ji bo Sûrî dihat dîtin î û emrê wan bi ser sedsalan e yanî ku em bigirin dest yanî darekê zeytûnê emrê wê ser sedsal a herî kêm ku em bêjin îro ew ye hatî qirkirin yanî ji bo vegerandina yanî ku em bêjin ji bo vegerandina xwezaya Efrînê 200 salekî lazim e ku heke em bêjin kiryar bê sekinandin. Yani çiqas êş û azarê wê berbiçav e. Ev hişmendiya ku wilo kir, îro em dibînin xeterî û metirsîna wê li ser beravê jî heye. Lewra jî em dibêjin li beravê li bajarên Laziqiyê û derdora wê li ser beravê şewitandina daristanê ku hatine çêkirin em dibînin metirsîna, berdewamkirina metirsîna ku li ser Efrînê hatiye çêkirin Îro li ber avê jî tê çêkirin. Gelo bi zanebûn bû ev şewat? Belê. Em vê jî dibêjin yanî em em dibêjin şewatên ku hatinî çêkirin yan şewatên daristana tê çêkirin bi kiryarên bi zanebûn tê çêkirin. Çima kiryarên bi zanebûn tê çêkirin? Yanî em dibînin deverên ku ewqas keskayî, şînkahî Girêdana wê civakê pêv heye. Tê dibînin di nava wan daristana gundên ku debara jiyana xwe dikin bi têkiliyên îkolojî. Tê dibînin gund bi sedên sala ew gundana di nava wan yanî em bêjin civak di wê dekê di jiyan dikin, me xelk û em bêjin mirov di wê dekê di jiyan dibin. Têkiliyekî wî yê bi wê xwezaya han ew xwezaya hanê geş dibe ew civaka han jî di heman demê de debara jiyana xwe di wê dekê dibîn, dibînin têkiliyekê wê heye. Lewra sîstema hegemonîk ji bo wê ev têrê nake da ku wan devera bikin bajar, wan devera berhemên herî zêde qezenc bikin û guhertinekî demografîk bidin çêkirin. Li ber avê jî em veya dikarin bi têkiliyên ekolojî vi girê bidin, ji xwe zirar û êşekî wê li ser em bêjin pergala ekolojiyê heye. Taybet ji bo Sûriyê, em dibînin guhertina avhewayê pêwîstiya Sûriyê bi bi geşkirin û zêdekirina keskayî û deverên kesk da ku em bêjin pergala ekolojî û avhewayiyê bê guhertin. Wekî sala derbas bû yanî em bêjin zuhabûnekê hat derbaskirin. Taybet em bêjin herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê ku wekî Kêmbûna baranê wekî sela xîzayî wekî tê gotin yanî em bêjin berhemên ji bo Sûriyê tevahî bû ew qas ke di kêmbûna baranê di zihabûnê dihat derbaskirin zehmetiyên xwe çi qasî heye. Keskahiyê Sûriyê di tevahî ji bo Sûriyê di ji bo guhertina avhewayê şert û mercekî bingehîn e. Yanî zirara ku îro em bêjin şewata ji van daristana zerar ji ser tevahî Sûriyê giştî dike. Yanî ne tenê li ser beravê, yanî ser pergala ekolojî giştî tê çêkirin, ji ber zuhabûna ku tê çêkirin, şewata ku tê çêkirin ber bi çolbûnê vdire. Di heman demê de guhertina em bêjin guhertina demografî tê çêkirin, koçberî tê çêkirin. Lewra cih em veya bi vê girê din alî polîtîk yanî em lê binerin, alî siyasî û ramyarî digo em lê binerin, ev veya xwedî hişmendiyek û zihniyetekî dixwaze di wê civakê çawa guhertin û veguhertinê demografîk li Efrînê hatin çêkirin. Ewqas ke xelkên wê ji xaka xwe, ji devera xwe hatin qutkirin û bela bûn û koçber bûn di dinyayê de û êş û azarekê li ser wê. Îro li beravê jî ew hişmendî eynî hişmendiya ku di wê çavkaniyê yanî ev hişmendî eynî çavkaniyê li beravê de. Û ji xwe em dibêjin hîn metirsîn heyî, metirsîn li ser deverekî din di Sûriyeyê de heyî. Ku neyê parastin, xwedîderketina wê, civakekî nebirêxistinî neyê çêkirin û baldarbûn neyê dîtin, metirsîn hîn berdewam e li ser Sûriyê tevahî di alî ekolojî de. Lewra em em dibînin veya xeteriyekê yanî ku di alî ekolojî yek jê yanî em aneka vê xeteriya ekolojî di alî keskayiyê dibînin. Ev a berbiçav e. Deman demê di ku hişmendiya ekolojî neyê avakirin yan civaka ekolojî neyê avakirin yan çiqas pergalekî bê avakirin lê ew pergal xwe nespêre pergala ekolojî Mutleq yanî teekîd, tekez li pêşiya me tunebûn e. Îja ne tenê tunebûna bêjin bi berê her sedsal, her tunebûnekî pir binêz, yanî herî herî dirêj ku em bigirin dest, 50 sal ew dever dibi çolistan û jiyan li wê dekî nema tê dîtin. Lewra jî em vê bêjin yanî em bêjin di Sûriyê de îro azadiyekî hatî çêkirin di alî pergalê de, yanî hilweşîna pergalekî ji bo pergalekî nuh derfetekî li pêşiya wê hatî vekirin, ku li pêşiya vê derfeta azadiya civakekî yanî pergalekî demokratîkê azadî neyê girtin derfet hatî avakirin ku îro yanî hemwelatiyên Sûrî yan em bêjin Sûrî bi hişmendiya Sûrî karî vê pergalê bidin avakirin. Di heman demê de gerek pêwîstiya me yan bi wê hişmendiya han hişmendiya ku em bêjin civakekî ekolojî bidin avakirin. Ji ber me pergalekî da avakirin bêyî civaka ekolojî, xwedî derketina li ekolojiyê û bi zihniyeta ekolojî, bi sîstema ekolojî ya ku em bêjin Ez dixwazim vê hebekî vebikim, dema em bêjin ekolojî, pergala ekolojî xwe dispê li ser sê hêmanên sereke, yanî sê prensîbên sereke. Em van sê prensîbên sereke wekî Rêveberiya Xweser di nava xwe de em didin xwe dispêrin û didin jiyankirin. Yanî wekî tê zanîn Rêveberiya Xweser xwe dispêrê sê hêmanên sereke ê xwe rêve yanî modernîteya demokratîk wekî em bêjin demokratiyet, azadiya jin û pradîkmaya ekolojî. Di heman demê de pradîkmaya ekolojî xwe dispêrî sê sê hêman yan em bêjin sê faktorên sereke ê ku em karîbin vê pergala ekolojî bi ser bixin. Yanî ne tenê keskayî. Berê rast e keskayî yek ji Gava serekey ya berbiçavê ku em bêjin dar, daristan ji bo xweza yanî pişika xwezayê, ji bo paqijkirina hewayê, ji bo fêdekirina ji em bêjin berhemên wê, ji fêkiyên wê, ji bo. Faydeke li laşê mirov jî dike. Di heman demê de a têkiliyên xwe bi xwezayê bi mirov re heye berbiçav e. Erê em veya digirin dest yanî wek Em veya wekî zan her kes yanî dema bêjî dar vê dide nîşandan. Yanî têkiliyekî mirov û xweza bi hev re hevsengiyekî dide nîşandan. Lê di heman demê jî pergala me ekolojî sêr tiştên wê yê sereke heye. Yek em bêjin hevparbûn. Yanî di xwezayê de tu dibînî dema tu derbasî daristanekê dibe têkiliyên wî zindî wê daristanî bi hev re nava hevsengiyekî de yî. Yanî hevpar e. Yanî darek darekê tune nake. Zindiyekî zindiyekî tune nake. Erê her çiqasî bi hev re sûdwergirtinekê didin. Tu dibînî darekê darek din zêde dike deverekê şîn be heta ew zindiyên di wê dekê de. Em dibêjin hevpar e. Ya din em bêjin hevdu temam dikin yanî. Tu dibînî di xwezayê de cûreyek cûreyekê qir nake. Tersî wê çiqase cûre hebe ew xweza xweş dibe, geş dibe. Yanî mînakî nemûne em bi kurd bêjin, nemûneyekî biçûk em bêjin, dema tu derbasî bexçeyekî dibe, bexçeyekî ku rengên gula cûr bi cûr be, ewqas ke xweşikbûnekî bêtir dide ji rengekî tenê. Yanî di xweza ev ev di xwezayê de heye. Ya din yanî xweza bi nava hevsengiyekê de ne. Yanî me got hevpar e, mutedam in, di heman demê de hevdu temam dike, yanî hevdu hev hev digire. Lewra jî em veya derbasî nava pergala me dibe, yanî pergala Rêveberiya Xweser de jî em veya xwe dispêrin, yanî em civakekî komînal, civakekî ku em hevdu temam dikin, hevdu hevpar hevpar in bi xwezaya xwe û em civakekî hevdu temam dikin. Em vê nemûneyê jî mînaka wê em ji bo Baku bo Sûriyê tevahî jî em didin. Lewra jî ana ji bo beravê, ji bo Sûriyê erkek û berpirsyariya me ye ku em dibînin xwedî derketina li pergala ekolojî. Ji ber em jî wekî pradîkmeya ekolojî heta me derbasî nava rêziknameya xwe yê a desteyê dike, em wekî desteya jingehî çi kar û xebatên û çi sazî û û em bêjin çalakvan û û rêxistinên ekolojî hebin û biryarên ekolojî em xwe berpirsyarê van van biryara dibînin û em xwe dibînin beşekî ji vê pergala ekolojî ya ku di cîhanê de hebe em wê xwe berpirsyarê wê dibînin. Birêz ez dixwazim tu ji me re behsa avakirina Meclisa Jîngehê li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikî. Yanî ev meclis ji bo çi hate avakirin, taybet armancên wê çi ne? Belê. Şa wekî me da xuyanê kirin yanî di nava pergala me de pergala Rêveberiya Xweser pergalekî xwe dispêre li ser komîn û meclis. Yanî em ji yekîneya herî biçûk ya nava civakê dibigirin ku komîn e. Her tu derkeve sîstema me yanî nasnameya Rêveberiya Xweser komîn û meclis e. Yanî dema em bêjin Rêveberiya Xweser yekser komîn û meclis tê bîra me. Lewra em jî wekî deste yan em bêjin wekî sazîbûna ku heye xwe birêxistin li ser nigekî sereke meclis e. Her çiqasî ku em bêjin deste û saziyên me wekî komîte xwe birêxistin dikin karên em bêjin rêveberî yan em bêjin îdarî tê meşandin, karên bîrokrasî ku tê meşandin. Di heman demê de karekî me yê sereke yan em bêjin gorî pradîkmeya ekolojî meclisa ekolojî tê avakirin. Lewra pêwîstî hat dîtin ku em vê meclisê bidin avakirin. Meclisa ekolojî bi awayekî fermî hate ragihandin. Wekî alî bîrokrasî meclis hat sazkirin, hat ragihandin. Ji xwe di nava meclisê de yanî hemî nûner, nûnerên hemî sazî, tevger, em bêjin çalakvanên ekolojî, kar û xebatên êgo yekser bi ekolojiyê ve eleqeder, têkiliyên wan hebe, cihê xwe di nava vê meclisê de tê girtin. Giringiya meclisê çi ye? Yanî ku em bi awayekî giştî bigirin dest, meclis cihê ku hişmendiyekî komînal, hişmendiyekî hevpar tê çêkirin. Yanî hişmendiyekî komînal û kombûn tê çêkirin. Bi giştî dema em dibêjin pergala meclisê tê navakirin ev e. Yanî biryarên ne takekes, biryarên bêtir xwe bispêrin nava demokrasiyetê de û biryarekî civakî komînal bê derxistin. Meclisa Jîngehê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê çiwa xwedî rêziknameyekê xwe heye, pîvanên xwe li ser wê tê meşandin, xwe dispêre ser pradîkmeya ekolojî. Ew ku em bêjin di Bakur Rojhilatê Sûriyê karî bi Mûbûrîn. Karî bi pergala yanî bêjin pergala ekolojî di Bakur Rojhilatê Sûriyê de di derbarê xebat xebatên ku tê meşandin ev meclis biryardayînê bide meşandin, stratejiyê bide diyarkirin, siyaseta ekolojî bide nîşandan, çi çalakî û kiryar û xebatên ekolojî ku tê meşandin di min çavdêriyekî min çavdêriyê de bê meşandin, biryarên di derbarê ekolojiyê de bidin dayîn û di heman demê de em bêjin ev sazî û karên ku her yek bi awayekî ekolojî tê bi kar û xebatên xwe yê taybet didin meşandin li gorî pîvanên ekolojî bi di meclisê de ev tê nîqaşkirin dema em bêjin avahiyekî bê çêkirin yan kargehek bê çêkirin yan biryarekî ji bo li ser xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê bê meşandin, meclis cihê biryardayînê re, cihê şopandinê ye, cihê ku ev kiryarên hanê ji dervî xebatên ekolojî û pîvanên ekolojî dernekeve, di nava şopandinê de be, ku ew meclis karîbe bi awayekî û îradeyekî mezin temsîla wê Civaka han dike bi pîvanên ekolojî tev digere. Li ser vê esasê hanê Meclisa Ekolojî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê xwe sazûman kirî. Di heman demê de ne tenê li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ji xwe belê ji xwe meclisê me wekî pergala me yî ku nenavendbûnê û xwedîxweseriya xwe her kantonek jî xwedî meclisekî xwe heye. Ne tenê ew heta em dakevin yanî ku em pergala xwe wilo bigirin dest Wekî di nava komînekê de komîteya ekolojî heye, di heman demê de di kêleka wê komîna ekolojî tê avakirin. Li ser asta meclisa bajêr yan meclisa bajarok ku em bigirin dest, kêleka wê meclisa ekolojî jî di heman demê de heye. Tu derbasî ser asta bajar bibe, di bajarekî de meclisa bajar tê çêkirin, li kêleka wî meclisa bajarên ekolojî heye. Di heman demê de dema tu were ser kantonekê de meclis a kantonê heye, li kêleka yanî meclisa gel a kantonê, li kêleka wî meclisa ekolojî ya jîngehê ya kantonê tê çêkirin û lewra jî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê çawa meclisên heyî wekî meclisa Meclisa Gelan ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê got Meclisa Gelay li kêlekayê Meclisa Jîngehê jî a Bakur Rojhilatê Sûriyê têkiliyê xwe hene ji xwe yanî ji hevdû nequtkirîne. Her meclisek bi meclisa gel re nûner nûrenên xwe yan em bêjin hevserokên wê meclisê endamê Meclisa Gel ya wê bajarê Da ku ev têkiliyekî hevpar ya pergala me jî bê nîşandan. Birêz, di van demên dawî de li seranserê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê we broşûrat, belavok belav kirin. Li gundan, li bajar, li ser bendên kontrolê. Yanî heyanî çi astê gelê herêmê bi we re dibe alîkar? Belê. Yanî wekî tê zanîn ev ev jî beşek ji kar û xebatên me yê Desteya Jîngehê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku tê meşandin. Ji xwe ev xebatekî sereke yî, yanî ev xebatekî me yî sereke û stratejîk ê ku em li ser wê didin meşandin. Wekî tê zanîn yanî di aliyên Desteya Jîngehî de hinek kar û xebatên bîrokrasî tê meşandin. Ev xebatên bîrokrasî yanî ji bo pergalê, ji bo em bêjin çavdêrî li ser xebat û kar û çalakiyên ku di gol herêmê tê meşandin yanî ji bo birêxistinkirina wê tê meşandin. Yanî hinek karên bîrokrasî mînak yanî ev karên bîrokrasî ji bo erêkirina karekî ku em bêjin kargehekê dema bê vekirin tên li gorî pîvanên ekolojî ev kargeh devera wê guncaw e neguncaw e hinek şert û mercên ekolojî hene tê xwestin. Ewana jî di rêya komîteyên me yî ku îdarî hene, rêveberî hene ku ew komîte wan dişopîne. Bûyer şopandinê dikin nav çarçoveya pîvanên ekolojî didin meşandin. Her wekî din komîteyên me yê endizyar, komîteyên me yê şopandina jîngehî bi giştî yanî guhertina avhewayê, guhertina erdê, guhertina bandora gol ser xakê tê çêkirin. Evana gişt nava komîteyên me tê çêkirin, tê meşandin, tê şopandin. Evana giştî hene. Di heman demê de wekî tê zanîn yanî da ku taha em bêjin ji ber em di min pergalekê di taybet di Sûriyê de pergalekê ewqas ke necatperest, ewqas ke perestiya xwe yanî netewperestiya xwe de hatibû çêkirin ku civak ji yanî xaka xwe nedidît ku ew xak ya wî yan ew xelkên wê xaka hanê û girêdana wî ewqas ke lawaz bû. Îro em dibînin yanî bermahiyê wê jî hene. Lewra em dibînin zehmetiyên xwedîderketin yan li gorî pîvanên ekolojî ku tev bigerin civakekî qasî ku em vegerin wê beriya 40-50 saliyan em vegerin xwezaya dayik û bavên me ewqas ke girêdanê xwe bi gundên xwe heta bi yanî bi zindiyên xwe bi darên xwe ewqas kî girêdanê wan hebû. Taybet em bigirin dest nava civaka Kurd di rastî têkiliyekî xwe yê bi xwezayê re xurt heye. Em veya çawa dibînin di nava civakê de tu dibînî navên tu navên zarokê xwe, navên deverê xwe ji çiya û zindiyên ku hene. Em dibînin mesela navê çiyayê Kurdistanê Giştmenê, navê rûbarê Kurdistanê, navên zindiyên Kurdistanê ku em li zarokê xwe dike. Ev ya tê nîşana têkiliyên me yê xurt ê xwezayê. Yanî em dibînin meselen çiyayê Kurdistanê tu giştî bigire ew nav li nav nav civaka me de hene. Navê rûbarê Kurdistanê giştî li me ne. Evana tê ne bi rengekî zanistî bi jî lê hiskirin û girêdanekî me yê ekolojiyê. Îro da ku em wê hiskirin û girêdana me yê ekolojî bikin zanistî em li gorî pîvanên ekolojî tev bigerin û civakekî wî. Lewra jî em wekî Akademiya Jîngehî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ku xwe Ew jî bêxistin dike belavkirina vê hişmendiya hanê yê çandin û belavkirina û çêkirina çanda ekolojî di nava civakê de û bîrwerbûn û serwextbûna ekolojî ku tev bigerin yanî di nava civakê de tê belavkirin. Lewra da ku ev bi awayekî yanî bi rêkûbêk bi awayekî xweş bê belavkirin di nava civakê de hin rêbazên em pêş dixin yanî rêbazên perwerde, semîner, dayîn. Dewreyên wekî tên rêxistinkirin di nava saziya û komîteyan ku perwerde yanî em bêjin rêbazên klasîkî li kêleka wê rêbazên nûjen jî tên pêşxistin. Yek ji wan rêbazên nûjen jî ku em bi nava belavoka de li ser bendavên yan em bêjin bendên kontrolê ku e got asayîşê de ku em karîbin bê çûn û hatinên erebeyên ku pir em nava wan de tên belavkirin li di nava meclis û komîna de ku tên çêkirin her wekî din em bêjin belavok pirtûkên ekolojî pirtûka ekolojî ji xwe hat derxistin tê çêkirin. Ev bi vî awayî anê em karîbin wê hişmendî wê zihniyetê bidin çêkirin. Lewra jî ev belavok û hişmendî tê belav. Di heman demê di nava dibistana de, di nava zaroka de wekî armancekê jî em bêjin ev pêşeroja vê civaka me ne, em karîbin zarokên vê pêşerojê li gorî Hişyar bikin. Hişyar bidin çêkirin, bidin avakirin li gorî hişmendî. Lewra jî em bêjin kovarên kurtekurt tên çêkirin ji bo zaroka. Ev kovarana yanî çawa Devera xwe pak bikin, wê qirêjiya wê em bêjin qirêjiya deverê têkin cihê çopa xwe de. Û di nava dersên wan de jî hene li dibistanan. Di dibistanan de hene. Em karîbin daha hinek çalakiyên we jî bidin çêkirin. Bi vî awayê hanê hinek xebatên me jî bi vî rengî tê meşandin. Di heman demê de di nava çapemeniyê de di nava komîteyekî me yî bi vî awayî jî tê meşandin di nava akademiyê de. Akademiya Jîngehê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê komîteyekê ku di çapemeniyê de ji nivîs, ji dîmen, ji çalakî, ji post û em bêjin kurte nava tevna civakî de em van hemiya de tê belavkirin da ku ew hişmendiya ekolojî û civakekî zane, civakekî serwextbûnî bê çêkirin ku bi metirsîna xwe de bi hîs bike. Wekî min da diyarkirin jî di nava axaftinê xwe de derfet îro daha bêtir nava civakê de yanî tê xuyanîkirin metirsîna li ser jîngeh û ekolojî ji ber guhertin û veguhertin û nexweşiyên ku bela bûye em bêjin jiyana civakê giştî jiyana hemû kesî. Yanî mûlamesa jiyana her kesî hatiye kirin. Yanî nêzîkî her kesî bûye. Tu ji tu ji ciwanekî bigire, tu ji karke karkerekî bigire, tu ji cotkarekî bigire, tu ji endziyarekî û mamosteyekî û dektorekî her kes îro bi yanî bi wê metirsîna ku jiyana wî di xeterê de ye ji ber kêmbûna avê, bilindbûna bileya germê, belavkirina nexweşiyên cûr bi cûr, veyrûsên ku bela dibin çawa. Civak hemî ketine wê metirsîna han. Belê birêz, birêz te behsa ave kir. Yanî we da ragihandin we laborte, mexberek ava kirî ji bo tehlîlkirina avê. Gelo ev ketiye meriyetê lê na ji ber yanî havîn tu wek dizanî cefafê bi mirov re çêdike. Belê rast e. Lîbratoriyên me hene yanî li ser Em dixwazin hemû kantonê xwe de ji xwe em çêbikin. Taybet li kîjan kantone niha ketiye? Di kantona Cezîrê de taybet li Hesekê de ev lîbratora me kar û xebatê xwe bi awayekî fermî dide meşandin. Di heman demê de di kantona Reqayê de ev lîbrator hatiye meşandin. Ji xwe wekî tê zanîn lîbratorên zanîngeha hene, lîbratorên aborî jî hene di heman demê de. Lê wekî ekolojî em taybet em bêjin meselen ji bo pîvanên qirêjên ya hewa, pîvanê qirêjkirina axê û pîvanê qirêjkirina avê jî em lîbratorên me hene. Lewra jî wekî te daxuyanîkirin taybet em di ana mehê havînî de bi germahiya havînî ya ku bi navê xwe yanî havîn germayî ye, pêwîstiya civakê bi ava cemidî, ava sar jî heye. Em dibînin kargehên ava çêkirina bûzê yan ava sar jî hene. Komîteyê me di nava tevgerê de ne. Komîteyê me yê şopandinê û analîzkirina vê avê ku çiqas ev av yanî rêjeya wê ku nexweşî û metirsînê û karakterê wê guncaw ji bo vexwarina avê, ji bo çêkirina vê bûzê ku bandorekê li civakê neke. Lewra jî meselen desteyên me di vê dekê de di nava yanî civak jî agahdar kirine ku di nava amade amadekariyê de ne û amadebûnê de ku çi giliyên ku were ji bo ku kargehekê yan rewşa wê civakê tenduristiyekî wî ne saxlem be wê avê analîz dikin û li gorî wê jî hinek pîvan û karên ku tê meşandin hene. Di Cezîrê de ev kar û xebat dest pê kiriye. Beriya belkî di nava ragihandinê de hat nîşandan jî ev av tê analîzkirin, tê tehlîlkirin ta ku ew civak bê parastkirin û li gorî wê jî. Li gorî vê analîzkirina vê ava ku tê çêkirin jî agahdarî jî civakê jî dike yanî pîvanên wê guncaw e ne guncaw e li gorî wê jî gav tê avêtin. Birêz plansaziya desteyê jîngehê di demên pêş de çi ye? Belê yanî hinek plansazî anaka di destê me de hene yanî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê plansaziyekî me yî sereke avakirina meclisa jîngehî bû. Di yanî me di vê salê de Meclisa Jîngehî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê me da avakirin. Ji xwe plansaziyekê ana di nava meriyetê de yê. Hêdî hêdî heta bi awayekî fermî em wê jî ragihînin. Alavên pîvandina qirêjiya hewayê yanî îro ji bo şopandina qirêjiya hewayê li Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî alavên wê hene. Ew alavana êdî aneka di nava projeya Pêkanîna 2025 de ku em vê alavê em li deverên xwe yî ku em binerin rêjeya hewayê çiqas e, karakterên wê di nava metirsînê de yî, yanî wekî tê zanîn ça yanî bi zêdebûna erebe, bi zêdebûna alavên derxistina dûmanê çiqas e hene. Ji bo em karî bi di nava civakê de gavên parastin û xwedîderketin civakê çêbikin û em civakê agahdar bikin li gorî wê meselen karî bi hinek Civak jî bi tedbîrên xwe, taybet nexweşiyên ku jî ê bênvedanê, mesela em wê ragihînin ji bo kesayetên ku nexweşiyên bênvedanê bi wan here, yanî wekî tê gotin rebow bin, bênçikandin bi, karî be mesela hinekî tedbîrên xwe bigirin ji maskên ku bên bikaranîn. Ji ber wê ew cîhaz yanî ev alav Di nava pratîkê de wê bê çêkirin. Her wekî din kantonê me giştî giştî yanî ku em bigirin dest di pêşxistina şitilgehên xwe de, di karên xwe yî rotînî de darçandinên ku hene, deverên ku pêwîst bê çêkirin. Di heman demê de em bêjin li gorî pîvanên ekolojî bi kêmkirina şixulandina madeyên plastîkê ku zirarekî wê da ku li ser jîngehê neyê çêkirin û li ser Mirova jî ew yanî ev alavên plastîk ew qaskî zirar ji ber derbasî nava jiyanê bûyî, êdî alavên me yî ê ku xwarin û vexwarinê bûyî plastîk ew qaske zirar û êşiya wê heye û di heman demê de kêmkirina van alava ew qaske xerckirina wan dibe barekî li ser jingehê û ew jingeh têrê nake ku wan alava ji carekî din û taybet ku em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê de Yanî gavekê di ji bo vegerandina van alava hatinê çêkirin, yanî bi erebî wekî tê gotin îadetî tedwîr, vegerandina vê alavan di taybet meselen îro di kargehên me hene li Hesekê yek bi hatî çêkirin ka kargeha vegerandina alavên kerton yanî madeyên kertonî tê çêkirin û çêkirina em bêjin Alavên avê yanî xertomên plastîk ku hatine çêkirin ev her du kargeh. Em dixwazin demê pêş jî yanî ev jî wekî projeyên ku lêvegerê li gorî derfet û emkanên Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê em hinekî kargehên ê vegerandina alava çêbikin û bela bikin nava herêmê de. Birêz Îbrahîm em gelek spasiya te dikin ku tu îro bûyî mîvanê me. Spas dikim, kêfxweş bûm ku îro we derfet da me ji bo mêvanê. Sax bî, gelek spas. Bînerên hêja, bi vê awayî em digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro. Heyanî mijarek dîtir li benda me bin, bîminin di nava xêr û xweşiyê de. Silav û rêz.